welathez çiqas rastî êş û astengiyan bê jî dilê xwe her ji bo welat lê dide. Mirovê nîştimanperwer her hestên xwe, fikr û ramanên xwe, her tiştê di destê xwe de çi maddî çi manewî be, dike oxira welatê xwe. De ka carekê xeyal bikin ku ew welat Kurdistan be. Kurdistana ku her tim hêlîna berxwedêr û qehremanan bû, ji îştaran bigire heta Xanê Lebzêrîn û heya roja me ya îro ku bi şoreşgerên azadiyê wê axê dixemilînin, mîna Şîlan, Sadiq û Êrîşan. Îca mirov çawa nebe evîndarê vê axê? Eger evînek rast hebe ew evîna welat e. Evîna her lib libek xaka wê ye, ev xak ji berbanga dîrokê heta roja me ya îro bi xwîna paqij û zelal hatiye avdan û her kêlî têkoşîn û berxwedana zarokên wê rûpelên dîrokê dixemilînin. Ew welatê rojê her tim bûye kelem di çavê dijminan de. Her ku tava roja azadiyê li vî welatî hil tê, dijmin çavsor dibin û dixwazin xêr û bêrên vê xakê bidizin û xwe li ser mezin bikin. Vayê 1000 sal e serdest dîroka me didizin û xwe li ser mîrasa bav û kalê me mezin dike û dixwazin bi kuştin û komkujiyan zimanê dayika me qir bike. Li hember vê qirkirina ku serdesta ser welatê me ferz kiribûn, erê tu carî berxwedan nesekinîbû. Lê wê carê tevgereke cuda ji wan hemûyan yek pare û fedayî, xwedî bawerî, felsefeyeke Kurdistanî serî hildabû. Belê, wek tevgereke pêxemberî li Bakurê Kurdistanê berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Helbet bajarê yekê ji bo wê hicretê bajarê Kobanê bû. Û gelê Kobanê ku bê dudulî mala xwe ji wê tevgerê re vekirin, yek ji wan malbatan ku bi her awayî mala xwe ji tevgerê re vekir mala Heval Mehmûd ya gundê Hingûş ê Kobanê bû. Malbata Heval Mehmûd ji salên 80-an şûnde deriyê xwe ji pêla şoreşa azadiyê re vedike. Mehmûd hate dinê zarekî xweşik bû, baqil bû, heta jê derbas nabû. Yanî hezkirina xwe hebû. Pîrkeke hebû, digot zarê te gil hêlek e, Mehmûd hêlek e. Digot Mehmûd pir e. Însanekî zanebûn bû, baqil bû. Kes ji xwe nêşa, dilê kesî ji xwe nêşa. Bi min re bînê hevala bû, ne kurê min bû yanî. Bînê hevala hevala em hev dira bû. Ew melekekî zindî bû, xuya dikir ser erdê, ser rûyê erdê. Milet re yardımçî bû. Çi destê wî dihat dikir, yanî bê ku zirarê bigîne rêxistinê, bê ku bigîne kesekî hevalê xwe, yanî tiştê fayde pê re dibû, pê dikir. Mehmûd ji gundê Hengweş bû. Malbatekî me yî welatparêz heta dawî. Destpêkê de dayîn standinê min bavê wî re hebû, Wêso Rehmetî. Însanekî ti derban gav şinda navît, malekî heta dawî welatparêz bi partiya xwe de girêdayî, bi vê rêxistinê de girêdayî bû. Mehmûd însanekî çawa ji te re bêjim, xortek bû, ji welatê xwe hez dikir, ji rêxistinê hez dikir, ji civakê hez dikir. Em çiqas ser wî bibêjin nebêjin yanî dawê xwe nê. Mehmûd bi rastî ez xalê xwe me lê em hevalê hev dibûn jî. Em bi hev di re me li Cerebûsiyê mekteb xwend. Zaten em heta sefî niha me xwend piştî wî ez temam min temam nekir. Min xwendin temam nekir wî temam kir. Hinekî çû Heleb, hinekî Cerebûsiyê ma xwendina xwe temam kir. Ê Mehmûd yanî em çiqas bibêjin gelekî gelekî xweş bû milet. Yanî însanekî xecûl bû, fedî dikir, ku şorekê wa şaşetî dikir dubare dikir dihat îtîzar dikir digot me şaşetî kirî gerek em hev disameh bikin. Pir tiştna xwe, zîkratê xwe pir in û pir e xweş in jî. Mehmûd hinekî bîtirî futbolê hez dikir, topê hez dikir. Zaten berî wefat kir sal şînî va çavana dîsa me dewrêk çê kiribû. Dewrê ser navê Hunguş bû. Pirekî tê de ezibiya jî. Erê di va merselê wan de pir pir jî hatî bû û dixwast jî pir milet dixwast ji ber bi hev bîne were. Zaten karê xwe de jî pêşketî bû. Bi dehan komên şervanan bi rojan li wir bi cih dibin, perwerde dibin û berê xwe didin qada tekoşînê. Heval Mehmûd roj bi roj li ber destê mamosteyên jiyana azadiyê perwerde dibe û li ser destên siwarên cenga azadiyê mezin dibe. Di dilê xwe hezkirineke mezin ji bo şervanan diçîne. Hîna zarok bû lê bi keda xwe û xizmeta xwe, bi tevgera xwe mezin bû. Lê birayê Mehmûd Şehîd Êrîş fersendê nade Mehmûd û beriya wî tevlî nava refên azadiya Kurdistanê dibe. Ew eşqa tevlîbûna nav şervanên tevgera azadiyê her dimîne hesret di dilê wî de. Bi tevlîbûna birayê wî di nava Tevgera Azadiyê re êdî bêtir barê malbatê û malê dikeve ser milê wî. Li rex bavê xwe yê welatparêz, li aliyekî xebat û keddayîna li nav zeviyan, li aliyekî jî xwendina xwe ya ku heta amadehiyê dixwîne. Yek ji malbatên herî zêde rastî zextên rejîma Baas ya Sûriyê hatiye malbata Heval Mehmûd e. Lê ti carî serî netewandin li hember wê zordestiyê. Ji vî hawî ez dikanim bêm Mehmûd ku wextê kar û xebat Şorişgerî nakir, ji ber rê ji bavî xwe re vekiribû, rê ji birê xwe re vekiribû kar û xebat. Lê hema însanekî çawa bû, yanî ku wextê bav diçû karekî, wî karî marekî li ser piştê wî bû. Ew kar dikir. Û bîtir yanî çawa ji te re bêjim, yanî hemû hevalê batana biçûna Yanî parastinê wan, pêwistiyê wan çi bikira vê pêk ban yanî. Ku çi gerek jî bibe vê pêk ban yaye. Tanekî rêxistinê bû. Yanî sembolek bû ji bo me yanî. Em karin bêjin yanî Mehmûd esasek bû. Ke ke me malbatê re esasek bû. Lê piştî wefata bavê me yanî ew kete xetê, ew kete rêza malê. Yanî piskîrekek bi me re çêdibû an karek çêdibû berî giya me digot Mehmûd heye. Ê veke wê mezin bû û û her barê bar radikir. Yani çi bar bide ser milê wî jî radikir. Milê malbatê de û milê karê wî de qasî xwe bû. Însanekî rehet bû, nerm bû. Fedî dikir yanî axaftinê xwe vala vala nakir. Gotinê ne gotinê xwe bû nakir. Yani hezkirina xwe ez karim bêjim nava mileta hezkirineke yanî pir mezin bû. Û rastiya civakî ya malbata Hevalê Mehmûd ya ku ji gundê Hinguş yê Kobanê bû, Heval Mehmûd dabû avakirinê. Heval Mehmûd di nav malbatekê wisa de mezin bû ki bi salan tekoşîna azadiyê re deriyê xwe vekirin û hemû îmkaniyetê xwe yê madî û manevî kirin xizmeta tekoşîna azadiya Kurdistanê. Taban Heval Mehmûd deman di nav vê de mezin bû ew kesayet bi Heval Mehmûd re jî çêbû. Ji xwe naskirinê me belkî di salên destpêka rizgarkirina Kobanê piştî 2015 wan derane 2016 wan deran de bû. Lê me Heval Mehmûd bêtir birê Şehîd Êriş e me nas kir. Êriş sembolekî şerê Kobanê fedayîtiyê ya ku ew eger te êriş nenirxînî li gorî nêrînê min rastiya Mehmûdê hinek kêm bimîne. Ji bo wî sebebê wî kesayeta xwe ji vê girtibû, ji hevalê êriş girtibû. Êriş rastiyek bû kî nirxek bû kî ji dagirkerê re digot belkî yanî bi seknê xwe, bi çalakiya xwe ew got ji dagirkera re heger hûn bi tank debabê we hebin, teyarê we hebin, çiyê we hebin, çiqas hovîtiya we hebe ê me jî îrada me hebe. Ji te bi qilêşa xwe derketina pêşiya debabê ya hevalê êriş Heya dewabeyê ser re derbas bû hê rê neda ku çete derbasê Kobanê bin. Ev ya çandek e, fedayîtiyek e, qehremantiyek e. Taban evaya raste rast li kesayeta hevalê Mehmûd bandor kiribû. Mesela hevalê Mehmûd van tiştane di hundirê xwe de dabûn çandinê. Rastiya heval êriş ne ku digot. Lê li hundirê xwe de dabû çandinê, nedida xuyakirin di nava civakê de. Nedigot yanê ti carê zû zû wekî ku ez birê hevalê êriş im, ji malbatekî wisa kevnar im. Nedida naskirinê, nedida diyarkirinê lê ew di kesayeta xwe de dabû çandinê. Lê ji ber derbasbûna Mehmûd li Lubnanê ji bo debara jiyanê piştî wê demekê şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Ya ku rengê xwe yê biratiya gelan pêşkêşî hemû pêkhateyan dike û êdî modeleke din ya jiyana azad dest pê dike. Lê ev jiyana azad li Rojavayê Kurdistanê dibe striyek di gewriya dagirkeran de. Ji ber wê jî bi terora tarî dixwazin Kobanê ya ku wek dil herêmên Rojava digihêje hevdû dagir bikin, lê berxwedana şervanên wê gotina xwe ya dawî li ser girê Miştenûrê nivîsandin û gotin Kobanê ya Kobaniyan e. Ev yek hesreta di dilê Mehmûd de her kûr dike, dixwest wê hesretê bi cîh bîne. Lê hêzên tarî rê nedabûn ku xwe bigihîne Kobanê. Lê bi rizgarkirina Kobanê re derfet çêdibe û xwe digihîne wir. Bi hatina Kobanê re dixwaze careke din riya têkoşîna azadiyê bidomîne û xewn û xeyalên bavê xwe yên roja azad bibe serî. Vê carê bi sozdariyeke mezin dikeve nava xebatên civakî. Bi hezkirineke kûr û hestên paqij û zelal kar û xebata xwe dide meşandin. Ew çû şina birayê xwe, birayê xwe li cihê Mardînê bû. Wî çû şina birayê xwe gî hevalek li wê derket bû, sêbirê bû, bir û çû li wê şina wî gî gerra. Gî bi çavê xwe dî hat got ez kê şina birayê xwe bikim, ez kê karê wan bikim. Çi karê wan hebe ez kê bikim. Ê va kara danêkî karekî rehet bû, şara sibê diçû êvarê dihate mala xwe. Ji xwe re piyayê çeta xwe dikir. Ji wan pir hez dikir, ji hevala hez dikir. Wel Mehmûd me re dikare bêje fedayiyekî civakî bû, qehremanekî civakî bû. Mesalan çi nedigot ev karê min e û ev ne karê min e. Li nava civakê de ti pirsgirêk heba, di nava civakê de ti pirsgirêk heba xwe mudaxile dikir. Dixwast çareser bike. Hemû tişt xwe bin mesûliyetê wê de didît. Normal kesekî muwezzef belkî karekî dema me nas kirî karê maliyê de wezîfedar bû. Di heval baş me bi hev re kar kir di maliyê de wezîfedar bû. Berpirsyarê sindoqa maliyê bû. Neh sal neh salê wê derê heşt neh salê ku li wê derê tu kêmasiyekî cidî ne ê madî ne ê nêzîkatiyê menewî di vê maliyê de derneketibû. Heya hevalê Mehmûd wê derê bû. Esas ez dixwazim vê jî bînim ziman yanî eger hedefgirtinekê hevalê Mehmûd hebû ew rastiya wî bû yanî hîç ku vê vê rastiya wî hîşt wî hedef bê girtinê. Eşqeke mezin dizike di hundirê wî de çêbûbû, dilê wî de çêbûbû. Ê bavê min jî yanî însanekî welatparêz bû dixwest ku naxwest ku ji xwe ji hevala dûr xe dixwest tim yanî yekî xwe di nav da be. Dixwest tim di wan nav da be. Ê ew bû ha wengî hevalê Dozdar Hemo hebû şehîd bû ew jî. Hevalê şehîd Birahîm hebû. Bavê min çû cem wana, wana jî dihatin vê derê û diçin zaten Dozdar Hemo hevalê Êriş bû jî. Zaten wana jî dixwest ku maleke welatparêz bê maleke ku bawerî xwe pê bikin ku di nêv karekî wa kin. Li ku derê ba dengê gel digihîjîne rêveberiyê û ji bo wê jî dibe cihê çareseriyê. Her armanc û xeyalên wî ew bû ku gel û civakê li derdora rêveberiyê, li derdora rêxistinê kom bike. Mîna milîtanan di nava civaka xwe de xebitî û şev roj bê westan ji bo bi serxistina kar, ked û tekoşîn dikir. Ji bo her erkekî rêxistinê xwe amade didît. Ji bo wî tu karê ne pêkan tune bû. Destê xwe ji bo halîkariya her kesî vekirîbû. Hember pirsgirêkê civakî dihatin, meselen çiqas aydê saziyekî diba, çiqas aydê mueseseyekî diba, hewl dida mirova bi îqna bike û bişîne. Hewl bide mirovan bidin naskirinê, bide îqnakirinê û bi qînaet mirov ji saziyê derkevin, ji maliyê derkevin yanî. Dikarî bi saetan bi hinek însanan ve mijûl bibe. Li hember kêmasî ti carî gav paş te neda, şer dikir. Rêk û rêbazê şer her dixuliqand. Dixwest rêk û rêbazên nû bixuliqîne ji bo şerê fikrî. Teb'en her tim digot, digot me şerê xwe yê çekdarî bi ser xistiye, me nirxên mezin çêkirine, evane hatî çêkirinê feqet şerê me yê fikrî hem bi hev re hem bi civaka xwe re hem li devdorê re şerê fikrî lazim e. Lazim e em hîn meztir bikin. Ev ya piştî ku şehadeta çend hevalan ku li evê çêbû, li Kobanê çêbû bi lêdanê dronan, heval Mehmûd pey lêgerînekî ku çawa bû, em çawa pêşiya vî her pey vê lêgerînê bû ku em çawa pêşiya evê bigirin, yanê pêşiya van xayînan, van nokerên ku bûne ajanên dewleta. Ji ber vê rastiya pak, durist û welatperwer ya heval Mehmûd, çavê nokeran û bêbextan bar nebû. Dema li ser karê xwe vedigeriya li gundê Minazê yê Kobanê bû armanca dronên dewleta Tirk. Şehîd Mehmûd ê ku carekê berê çûbû li Mêrdînê li şopa birayê xwe yê şehîd digere, îro dibe mêvanê birayê xwe yê şehîd Êrîş. Evîndarê azadiyê li rex birayê xwe dibe stêrkek di şevên tarî û di riya gelê xwe ronî dike. Mehmûd xesareke pir mezin ne bes ji me malbatê re ji xwe ez ez xalê wî me ne ji min re ji hemî kanim bibêjim Kobanê gişkî re. Taban hedefgirtina heval Mehmûd zirarekî cidî ji bo gelê Kurd Xebatên maliyê bi taybet, aborî û civaka Kobanê ew bû. Lê ev jî ji dinyayê de îspatkirinê ku êriş jiyan dikin. Ger êrişê fedayiyê di cephê şer de hebin, Mehmûd jî êrişekî din e di cepheyê gel ê civakî de. Mehmûd jî wekî cepheyekî dikare wekî fermandarekî civakî şer bike û şer dikir jî. Li ser vî esasî piştî şehadeta heval Mehmûd bi rastî êşekî cidî xiste nav gelê Kobanê giştî de, zehmetiyekî cidî xistê de. Lê ew jî çêkir. Bawerî, qînaet ku însan dikare tekoşînê bike û bibe sembolê sembolê fedayîtiya civakî ev jî ji însanan re çêkir. Yanî însan dikare wisa jî bibe sembol. Li ser vî esasî carekî din Di şexsê Heval Mehmûd de, Heval Êriş de şehîdên tekoşîna azadiyê ê qehremanên. Qehremanên fedayî çi ê cephê şer de, çi ê cephê şerê civakî de ya şerê fikrî de hemiya bi bîr tînim. Mehmûd ê bibe çandek, ê bibe felsefeyekî, jiyanekî ji me re ku ji bo ku em hemû li hember paşverûtiyê, îxanetê ya ku dixwaze me tune bike, ya ku dixwaze bi bêbextiyê dest bavêje civaka me û civaka me xira bike. Li ser vî esasî em ê hem dem bibin şervanên rêheval Mehmûd Heval Êriş. Diger sisya jî ez dibêm. Ez dibêm êrişê min. Keke min hîro sîngê xwe veke mapê xwe veke. Hîro keke te li te mîvan e. Hîro birayê te mîvanê te ye. Hîro xwe hazir ke. Êrişê min. Ez soz didime te. Ez soz didime Mehmûdê çavkesk. Ez soz didime êrişê çavbelek. Hîro Mehmûd mîvanê te ye. Ez soz didime we. Riya ku hûn dimeşin ez wê riya we tarî nakim, tarî nakim, tarî nakim. Negrî dayê dayika êrîş Mehmûdê te bûye derwêş Negrî dayê dayika êrîş Mehmûdê te bûye derwêş Dozuncu gulê xwe tune Tenê Kurdê welatparêz Dozuncu gulê xwe tune Tenê Kurdê welatparêz Li cem Henîf ew mêvan bû Li cem Mehdîn ew heval bû Li cem Henîf ew mêvan bû Li cem Mehdîn ew heval bû Dayê dayika di şêran e Yek Mehmûd e û yek jî Êrîş Dayê dayika di şêran e Yek Mehmûd.